Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. ew, Kurdin. Vay. Vay destê wana bifirinin. Polisan ez kuştum. دكتوري بي دكتوري Vay بي vay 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 pır nexweşim. خبنا Ka kudan ma بينا doktora te. خفراك بينا خفراك ابا هات ها ابا دكتور Roj هات. baş. روش باش دكتور Roj baş. Xêr çî te heye? دكتور باور حوالي من پر نخوشه براستی Erê? سری وی دیشه تایاوی هیا زکی وی دیشه چیپی وی دیشه لنگی وی دیشه نزانم دو درشه نزانم چی پی هاتی Tamam. براستی زاف Tamam نخوشه baş. Ez ê niha lê binerim. دینی Kabir ez dosyata qeyd bikim. Navê te çi ye? ناوی تا چیه؟ ناوی خواه بیجه؟ Bawer. Navê te bawer e. ناوی وی باوره Tu çend salî? بیجه تو چند سالی؟ Serê min xistin nayê Brahme. باور بیجه تو چند سالی؟ Nêzîkî saliye? 28 salî me. 28 سالیه دکتور Nêzîkî 28 an 28. بیجه 29 29. 29 salî. بله Tu 29 salî yî. Erê. Baş e. Tuşkuyî? تجکوی باور بیجه اش دکتوره بیجه Çi bêjim? Tuşkuyî? Tuşkî jan bajarî yî. Ji Dêrsimê me. Tu ji Dêrsimê yî. Erê. Tamam baş e. Ez ê niha kontrol bikim. Vay. اما دکتوره تا بنیره کچی نخوشیته Helaka serê xwerak e? Çavê te çi pê hatiye? Polis jî min xiste. Polîs hel te xist. Tamam. Serê te deşe? Na, serê min nayişe. تنهاش مرا گو سری من دیشه Guhê te deşe? Bıkılerin lê Guhê te nayişin. deşe? Kuya min nayişe. Bêvila te ya jî pozê te deşe? Na, poze min jî nayişe. Devê xwe veke? Ya. Qirka te deşe? Nayişe. Qirka te naişe. Nayişe. Baş e. Pişta te deşe? Na, nayişe. Baş e. Zikê te deşe? Zika min jî nayişe. Baş e. Ka çîpê xwe? Hı. Çîpê te deşe? Na, çipe min jî nayişe. Tamam. Çonga te deşe? Na, nayişe. Tamam. Hela? Gurçike te deşin? Gurçike te deşin? Na, kurçike min nayişin. Tamam. Kabise. Uy. Qirka te naişe? Nayişe. Pişta te naişe? Nayişe. Zikê te naişe? Zike min nayişe. Çîpê te naişe? Nayişin. Çonga te naişe? Nayişe. Guhê te jî naişe? Kuya min jî nayişe. Çavê te deşe? Te çerkir. Çavê te deşe? Nayişe. Tamam. Me fehm kir devdivî çi ye. Ka vekeve vekeve. Vekeve li ser dev vekeve. Li ser dev vekeve. Ez ê niha kontrolek edim bikim. Vay. هدی هدی باور هدی هدی Masaya me neşkîne. قدیم مالا تخرا نکت تنها گو همی دری من دیشه و نهاجی تشتگ نایشه Nayişe. دبیله Her derimin teşekkür. باشه دکتور ازی و بهیلم Çıma kuru çıma çi. Netirse netirse tiş pênayê. Çıtış ben nay. Tiş pênayê netirse netirse. Lo azat. Havala mina te. Qet Netirse. netirse. Tiştek jî pênayê. Vay. Netirse netirse tiş pênayê. Çi Tamam. ben Qet netirse tiş pênayê. Gava ku mirov diçe ser doktor, mirov an dibêje ku mirov nexweş e, lê mirov nizane bê çi nexweşî ye. Lê carnan mirov dizane. Hingê gava ku mirov wê derê nîşan bide, mirov lêkera êşîn bikartîne. بله û mirov dibêje mesela qirika min diêşe.
Qirika min değişe. Qirika min değişe. Ka qirika xwe nîşan bide. Qirik birayê. Qirika te değişe. Erê qirika min değişe. Serê min değişe. Serê min değişe. Serê wî değişe. Zikê min değişe. Zikê min değişe. Zikê te değişe. Yani yete naişe. Başa. Milê min değişe. Milê min değişe. Milê wî değişe. Pişta min değişe. Pişta min değişe. Pişta wî değişe. Dilê min değişe. Dilê min değişe. Dilê min jî değişe. Dil li ku dere? Birayê. Dil rezîl. Dilê te değişe. Erê. Tamam. Dilîn bûyî. Vay. Vay desti bana bifrinin. Polisan ez kuştum. Doktoru bi doktoru bi. Vay pır nexweşim. Kan. Kudam ma Bina doktora te. xafreke, bina xafreke. Eva hat ha. Eva doktor. Roj baş. Roj baş doktor. Hoş baş. Xêr çî te heye? Doktor bawer hevalê min pir nexweş e bi rastî. Erê? Serê wî değişe, taya wî heye, zikê wî değişe, çîpê wî değişe, lingê wî değişe, nizanim. Dive direşe. Nizanim çi pê hatiye bi Tamam. rastî. ha? Zav Tamam nexweş baş. Ez ê niha lê binarim. e. Kabir ez dosya te qeyd bikim. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Navê xwe bêje? Bawer. Navê te bawer e. Navê wî bawer e. Tu çend salî yî? Bêje tu çend salî yî? Serê min xistin nayê bira min. Bawer. Bêje tu çend salî yî? Nêzîkî 28 salî me. 28 salî ye doktor. Nêzîkî 28 an 28. Bêje 29. 29 jî. 29 salî. Belê. Tu 29 salî yî. Erê. Baş e. Tu ji ku yî? Tu ji ku yî bawer? Bêje ji doktora bêje? Çi bêjim? Tu ji ku yî? Tu ji kîjan bajarê yî? Ji Dêrsimê me. Tu ji Dêrsimê yî. Erê. Tamam baş e. Ez ê niha kontrol bikim. Vay. Eva doktorê te binêre ka çi nexweşiya te heye? Helaka serê xwe rake? Çavê te çi pê hatiye? Polis jî min xiste. Polîs hal te xist. Tamam. Serê te değişe? Na, serê min nayişe. Tenha ji min re got serê min değişe? Guhê te değişe? Biklerin lê Guhê te nayişin. değişe? Guhê min nayişe. Bêvila te yan jî pozê te değişe? Na, pozê min jî nayişe. Devê xwe veke? Ya. Qirka te değişe? Nayişe. Qirka te naişe. Nayişe. Baş e. Pişta te değişe? Na, nayişe. Baş e. Zikê te değişe? Zika min jî nayişe. Baş e. Ka çîpê xwe? Hı. Çîpê te değişe? Na, çipê min jî nayişe. Tamam. Çonga te değişe? Na, nayişe. Tamam. Hela? Gurçike te değişin? Gurçike te değişin? Na, kurçike min nayişin. Tamam. Kabise. Uy. Qirka te naişe. Nayişe. Pişta te naişe. Nayişe. Zikê te naişe. Zike min nayişe. Çîpê te naişe. Nayişin. Çonga te naişe. Nayişe. Guhê te jî naişe. Guya min jî nayişe. Çavê te değişe? Te çirkir. Çavê te değişe? Nayişe. Tamam. Me fehm kir derdî çi ye.
Ka vekeve. Vekeve li ser dev vekeve. Li ser dev vekeve. Ez ê niha kontroleke din bikim. هدی بابا هدی Masaya me neşkîne. خدای مالا تخرا نکته نگو همی دری من دیشه و نهاجی تشتگ نایشه Nayşe. دبیله Her derimin teşekkür. باشه دکتر ازی و بهلم Çıma kuru çıma çi. Netirse tiş pênayê. Çıtış ben nay. Tiş pênayê netirse. Lo Hasan. Havala mina te. Qet Netirse. netirse. Tiştek jî pênayê. Vay. Netirse tiş pênayê. Çıp ben nay. Qet netirse tiş pênayê. Gava ku mirov diçe ser doktor, mirov an dibêje ku mirov nexweş e, lê mirov nizane bê çi nexweşî ye. Lê carnan mirov dizane. Hingê gava ku mirov wê derê nîşan bide, mirov lêkera êşîn bikartîne. بله û mirov dibêje, mesela qirika min diêşe. قرکامن دیشه Kırıka mın değişe. Ka qirika xwe nîşan bide. Kırık buraya. Qirika te diêşe. Eri kırıka mın değişe. Serê min diêşe. سریمن دیشه Seri vi değişe. Zikê min diêşe. زکی من دیشه Sikette değişe. یعنی یه تنایشه باشه Milê min diêşe. ملی من دیشه Milli vi değişe. Pişta min diêşe. پشتا من دیشه Pışta vi değişe. Dilê min diêşe. دلی من دیشه Dileminci değişe. Dil li ku dere? Buraya. Dil rezil. Dilê te diêşe.